Gelo yekrêziya nav mala kurdî gihaşte ku derê? Rast e, çavê her kesî niha li Kurda ye. Her çiqas mijara Sûriyê tê nirxandin, lê mijara sereke di hundirê Sûriyê de mijara kurdî ye. Û Kurd jî û bi hemû hêzên xwe yê netewî, Kurdistanî, kurdî, çi li Rojava dibe, çi li perçeyê Kurdistanê din dibe, hemû çav li ser Rojavayê Kurdistanê ne. Û civak jî di milekî de hev bi temamkirin di nav merhalekî xwe yê xweş de ne, merhalekî di nava liv û tevgerek pir mezin de ne em Kurd. Em Kurd werine cem hevdû, em Kurd bigihîjin îtîfaqekî xwe yê dîrokî, îtîfaqa lihevkirinê, îtîfaqa yekrêziya mala Kurdî, îtîfaqa hemû hêzên siyasî Kurdî û beşên civakê ê û têkildarî bi vê rewşa Yekîtiya Netewî a Kurdî de li Rojava de. Ê taybet di vê demê de dandin standin pir çêbû û gelek daxuyaniyên cûrbecûr jî derketin. Hemû dandin standin û daxuyaniyên ku derdikevine pêş hemû jî erênî ne, ti xîlaf ti nakokî tê de tune ye. Her kes amade ye, hemû alî amade ne, çi aliyê PYNK'ê dibin, partiyên cuda dibin, çi partiyên ku em bêjin nava ENKS'ê de dibin. Hemû daxuyanî erênî di derbarê de derdikevine pêş. Piştî cejnê Komîteya Amadekar ji were cem ev de û îhtîmala mezin e Komîteya Amadekar rojekê diyar bike ku di vê rojê de jî hemû alî bi komxebatekî berfere bibin. Di vê komxebatê de belgeya ku reşnivîsa ku hatiye amadekirin û bi nirînekî hevbeş ji hemû aliyên siyasî de jî erênî hatiye dîtin, her kesî ji vê derê de hev kiriye. Ev nivîs reşik were xwendin, belge were xwendin û li ser wê jî yanî xwastek û daxwazên Kurdan wê çi bin? Ji Şamê li ser wê belge hatiye nivîsandin û di eynî wextê de jî dengdanek were ser erêkirin û hemû beşên civakê jî vê tiştê qebûl bikin.